insanlar ölmesin. Bununla ilgili paylaşımlar yaptım. Federasyona Futbolê a Tirkiyeyê lîstikvanê Kurd û Denîznakî ji futbolê men kir. Lijneya disiplîna a futbola profesyonel ku beşek ji federasyonê ye, lîstikvanê Amedsporê Denîznakî ji futbolê men kir. Denîznakî li dijî şerê Efrînê daxuyaniyek dabû û li Kurdan ban kiribû ku beşdarê xwepêşandana li bajarê Kölna Almanyayê bibin ku ev xwepêşandan li dijî şerê Efrînê hatbû darxistin. Federasyona Futbolê roja yekşemê bi hiceta ku Denîznakî propagandaya îdeolojîk dike û dibendiyê dike sewqê lijneya disiplînê kiribû. Lijneyê roja sêşemê biryara xwe ragihand û cezayek giran li lîstikvanê Kurd birî. Li gorî wê 3 meh ceza dan nakî ku futbolê neleyze her wisa 273,000 jî cezayê pere lê birîn. Li gorî zagona federasyonê cezayek ji 3 salan li lîstikvanek were birîn ew ji futbolê tê men kirin. Rêveberiya Amedsporê jî roja duşemê biryar da ku peymana Denîznakî bi dawî bikin. Denîznakî piştî ku li Almanyayê rastê êrişa çekdarî hat, biryar da ku venegere Tirkiyeyê. Hêjayê gotinê ku Denîznakî di dema bûyerên Kobanê û pevçûnên xendekan li Sûr û Cizîrê li dijî şer peyaman dabû. Lê ji ber van peyaman lîstikvanê Kurd du caran rastê êrişan hatibû. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.